Ji hevde herêmên xweser ên İspanyayê, Katalonyaya di yekê cotmehê de roja yekşemê ji bo diyarkirina serxwebûnê referandumekê darxistin. Lê hikûmeta navendî a Madrîdê dibêje biryara serxwebûnê ne di destê hikûmeta Katalonyayê de û li dijî yasayên İspanyayê û li dijî referandumê derket. Ji 7,000 zêdetir polîsan şand Katalonyayê. Desta ser sindok û pusulayên dengdanê. Heşt siyasetvanên Katalonî jî binçav kirin. Tedbîrên hikûmeta Madrîdê gelê Katalonyayê hêrs kir ji ber ku ew dibêjin dengdang mafek demokratîk û rewa ye. Ev kirin jî binpêkirina rûmeta wan e. Xelkên Katalonî êkul dijî serxwebûnê jî dibêjin em bi vê referandumê xwedî rûmeta xwe derdikevin. Beriya çend mehan ji bilî siyasetvanên kêm kes ji Kataloniya Kurd û Kurdistanê nas dikirin. Lê ji ber referanduma serxwebûna Kurdistana Başûr dikarin bêjin ku Kurd li Katalonyayê gelek popülerin. Heta dema ku hîn dibin ku em Kurd in, hemî derî li me de hatin vedkirin ji ber ku ew dibêjin neha qedera Kurd û Katalanan yek e. Bi hezaran Katalan roja înê navendên dengdanê îşgal kirin. Bi şev li wir razan da ku polîs dest nede ser navendan. Ji bo çavderiyê ez jî li navçeya Barcelonayê li San Cugatê bûm. Nêzî pêncî kes ew şev li navenda kulturê a San Cugatê heta serê sibê nobetê girtin da ku polîs neyên. Yek ji wan jî Pedro bû ku duyê şevê de hatibû navendê. Wî got ez pir şad û bextewar im ku li vir nobeta demokrasiyê da me. Democracia y por fin se podrá. Ji bo paşeroja gelê xwe li virim. Piştî dengdanê naçim û ez ê heta jimartinê jî ji vê derê neçim. Felicidad jî pîrejinekê û bi gopalê hat di gel hevjînê xwe. Ew dema hestên xwe tîne ziman digirî dibêje ji bo Katalonyayê ew dikare her tiştê feda bike. Katalonya welatê wê ye û ew îro pir bextewar e. Bi dehan hezar Katalonî bi saetan di dora dengdanê deman. Hejmara gelê Katalonyayê 7 milyon û nîv e. 5 milyon û 300,000 kes dikarin dengê xwe bidin. 2 milyon û 300 kes çûne dengdanê. Beşdarî ji sedî çilî dibû. Tê gotin polîs destaya ser 600,000 zêdetir dengî. Roja yekşemê dema dengdanê dîmenên naxweş derketin. Polîsa desta ser sindoqan û pevçûn derket. Polîs êrişî gelek kesan kir. 845 kes birîndar bûn. 3 kes hatin desta serkirin. Di nav birîndaran da ji 30 zêdetir polîs jî hene. Serokê hikûmeta Katalonyayê Charles Puigdemont got referandum rêya serxwebûnê ji wan re vekiriye. Serokwezîrê hikûmeta Madrîdê Rajoy jî dibêje referandum li dijî yasayên İspanyayê û gelê Katalan hatiye xapandin. Sê mehê roja sêşemê li seranserê Katalonyayê biryara boykotê hat girtin. Li meydanên Barcelonayê dengên serxwebûnê bilind bûn û helwesta hikûmetê al dijî gelê Katalonyayê hat şermezar kirin. Neha siyaseta İspanyayê di nav krîzek de ye. İhtimala rakirina xweseriya Katalonyayê jî di roja vê de ye. Referandum ji bo İspanyaya ku di nav krîza aboriyê de ye bû egera keşeyeka nû. Gelek şîrovekar dibêjin helwesta Madrîdê İspanyayê ber bi perçebûnê ve dibe ji ber ku İspanya welatek ku ji herêmên otonom pêk tê. Rojên dûr û dirêj li pêşiya gelê Katalonyayê û welatê İspanyayê ye. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Barcelona.